Bi navê Yezdanê Dilovanê Mehrîban, dem û çaxê we xweş bin û geş bin, hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li me guhdar dikin li ser pêla 103.5 û li ser rûpela me Bûyer Erebî hûn li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, ez ê rojane di heyva Remezanê de bi we re bim di bernameya Çirûskên Rojiyê de. Bi hêvî me em bi hev re sûd ji naverokê hemû xelekên vê bernameyê bigirin. Naveroka xeleka me ya îro jî mebest û giringiya rojîgirtinê ye. Gelo rojîgirtin çi ye? Em xwe tî bikin xwe birçî bikin yan jê em ezabekî û eşkencekî em bidin canê xwe yan jê rêwresmeka Xwedê li ser me ferz kiriye û ferzeka em bi cî dînin û pêk tînin, gelo ferzek jî bê û ferza em rojî bigirin, ji ber ku Xwedê dibêje di pirtûka xwe ya pîroz de, Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablîkum leallekum tetteqûn. Çaxa em li giringiya rojîgirtinê em hinekî em difikirin û em di ber çavê xwe re derbas dikin û ferzbûna wêna jî li ser me jî wekî misilman ummeta Pêxember Muhammed aleyhîsselatu weselam hemû ummet û miletê berî me jî yê ku şopdarê pêxemberê dî bûn, şopdarê Îsa bûn aleyhîsselam, Mûsa bûn aleyhîsselam û çi pêxemberê dîtirê berî wa jî wa Xwedê di pirtûka pîroz de dibêjê min li ser we ferz kiriya, çilo min li ser yê berî we ferz kiriya. Rojekî em ji xwe re em nefikirîn me negot gelo çima Xwedê ne em û ne ummetê ti pêxembera jî em ji vê rojiyê em bêjin em efû nekirine ille ji me xwestiya, ji mirova xwestiya. Mebest jê çi ya? Giringiya vê rojiyê çi ya? Çima nê di ferzkirina rojiyê tenê de bêje kutibe alellezîne min qablîkum kema kutibe alellezîne min qablîkum. Li mêjê de wilo negotiya. Di zikatê de jî wilo negotiya. Di hecê de jî wilo negotiya. Û di çi ferz û emrê Xwedê de jî belkî Xwedê wilo negotiya. Mêj hebû, zikat jî hebû û îbadatnê dîtir jî hebûn. Lê gelo wilo tekîdkirin, tekezkirina Xwedê li ser li ser me û ê berî me helbet meqsedek jê heye. Di em bi hev re hinek mebestên rojiyê, hinek giringiya rojiyê em karibin di vê demê re di vê demê de em bi hev re em gotûbêj bikin. Em karibin hinekî diyar bikin û bi hev re xuya bikin. Gelî bira û xwîşkê hêja. Civaka me ya misilmantî em hinekî li ser biaxivin. Em hinekî veqetandin di aliyê em bêjin xayat û wesail yanî encam. û amûr hinekî veqetandin di mejiyê me de jê re çêbûye. Yanî niha bi taybet em misilman jî em behsa xwe bikin û civaka dîndar û oldara cîhanî jî mixabin bi vî rengî hinê em karin bêjin çêbûye. Ji ber çê? Ji ber tişta ku em di civakê de niha em li ber çavê xwe dibînin, tişta ku niha diqewimê li ber çavê me di civaka dîndar de em li ber çavê xwe dibînin, îro ewna nîşaniya ku çi qasî qutbûn di mejiyê me de çêbûye di aliyê fêmkirin û têgihiştina emrê Xwedayî de û xwestekî wî de û û emrê pêxemberî wî de. Çima nê niha em vaqa bûyerê bi êş û nexweş em di dinyayê de dibînin? Koçberiyê em dibînin, kuştinê em dibînin, talankirinê em dibînin, wêrankirinê em dibînin, Înkarkirinê em dibînin, qirkirinê jî heta em dibînin ku bi destê hineka werê û kirine jî em dibînin. Û çaxa em dipirsin jî em li koka va kesa jî yê ku va bûyerê hinê pêk tînin. Em dipirsin jî em dibînin em matmayî dimînin. Kokeka we ya olî heye. Kokeka we ya bawerî heye. Bawermend in. Şopdarê pêxember naye. Yan yê Îsa ye, yan yê Mûsa ye, yan yê Yehya ye, yan yê Îbrahîm e, yan yê Muhammed e, yan yê Zeredeşt e, yan yê çi pêxemberê ku Xwedê Teala ji me re şiyandî, şopdarê pêxemberekî ji wa pêxembera ye. Mixabin. Erê em beşê dîtirê civakê yê ku em ji wa re dibêjin ne oldar, ne bawermend, baweriya we belkî bi tu ol û tu bawerî û tu pêxemberê dîtir nayê jî, baweriya we heta bi Xwedê jî nayê, em wa jî jê neveqetênin, pareke wa jî di va bûyera de heye, pareke wa ya ne kêm jî tê de heye. Lê çimanê em behsa civaka oldar dikin ji ber kiryarê wan e, Tişta ku dikin cihê mixabiniyê ye. Ew pêxemberê hewqasî banga aştiyê kirî, banga biratiyê kirî, banga hezkirinê kirî, banga wekheviyê kirî, banga edalet û û maf mafê insana û mirova û heta dara û lawira kirî. Ev pêxemberê ku hewqasî pîroz xwestin nameya aştiyê di dinyayê de belav bikin. Û ev kesê hinê jî dibêjin em jî em dibêjin em şopdarê va pêxembera ne û em jî li va pêxembera re di vê şopa hinê de em li hev nakin. Yan jî em ne bi hev re ne. Yan jî ew di rêkî re meşiyan û çûn û derbas bûn û qediyan û em jî me rêke dîtir me ji xwe re nîşan da û me ji xwe re çê kir û me got ev rê jî rêya we pêxembera ye û em ji xwe re ser meşiyan. Ji xeyrî vê pêvetir em nikarin tiştekî dîtir fêm bikin. Eger em şopdarê va pêxembera bana, yê ku Xwedê Teala dibêjê me pêxember şiyandina ji bo xatirê çê? Ji bo mizgîniyê bidin. Ji bo xatirê çê? Liyekûme nasu bilqist. Ji bo însan edalet di nav wa de were rûnandin. Ji bo xatirê çi? Ji bo wema erselnake illa rahmeten lil alemîn. Ji bo rehmet di nav însana de belav bibe. Ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê ji me re bibin pêşeng, bibin qudwe û em li pey wa bimeşin. Leqed kane lekum fî Resûlillahî uswetun hesene. Resûlullah Pêxember Muhammed aleyhi selatu we selam cudabûna wî na ji yek pêxemberê dîtir jî tune ye. Madem ew dibê ji me re qudwe û pêşeng, dêmek hemû pêxember jî ji miletê xwe re, ji qewmê xwe re û ji hemû mirovahiyê re jî dibine qudwe û pêşeng. Lê gelo? Çima nê em misilman ketine vî haliyê hinê de? Em di vir de dibêjin çê? Em dibêjin meyzê em rojî digirin, niha belkî ji kêm zêde bi bi sedhezara bi milyonê misilmana niha rojî digirin. Di vê meha pîroz de îro bi rojî ne, bi milyonê misilmana îro bi rojî ne. Û destê xwe bilind dikin ji Xwedê re. Û hemû jî dua dikin. Û hemû jî dibêjin ya Rebbî tu zalima bişkênê. Lê belê tu jî di nav wa de zulm e. Hemû dibêjin ya Rebbî tu heqiyê bi ser bêxê û tu neheqiyê têk bibê. Lê belê tu jî di nav wa de neheqî ye. Hemû dibêjin ya Rebbî Tu ferehiyekî çêbikê û tu aramiyekî çêbikê û tu xweşiyekî û şahiyekî di nav mirovahiyê û nav misilmana û ummeta Muhammed de silafê Xwedê lê bin tu çêbikê. Lê gelo di nav wa de çi heye? Di nav misilmana de çi heye? Bi rojîne jî. Ev bilî ku her yekî xwestekî ku ji xwe re dixwaze. Yê her yekî ji xwe re jî taybet wilo duanî wî yê taybet hene di navbera xwe û Xwedê de dike ji xwe re dixwaze vana. Belkî cîran jî hinek ji cîrana jî Bibûrin. Belkî cîranên jî dua li cîranê xwe dikin. Û dua ji xwe re dikin. Û her du jî bi rojî ne. Belkî biranin jî dua li ser birayê xwe dike û dua ji xwe re dike û her du jî bi rojî ne. Belkî heval û dost jî. Ev xeleka teng. Vêce tew em herin nav misilmana bi giştî, wellahî em behsa xwe bikin meselen em kurd, em niha em dua Ez bêjim belkî tu yek kurdî tu niha nebînê di vê meha Remezanê de dua dikê ji bo xatirê serkeftina kurda, ji bo xatirê azadiya kurd û Kurdistanê, ji bo xatirê rizgariya welatê xwe, ji bo xatirê parastina mal û milk û namûsê xwe. Ez dibêjim belkî em yek misilmanî kurd em niha nabînin vê duayê nakê. Lê belê kî hiştiye ku kurd vê diaya hnê bikin û bê diayiya li neyarê xwe bikin? Ji ber em behsa xwe bikin wek xeleka teng, em wek mînak bigirin dest em zanibin civaka misilmantî çi halî de derbas dibe. Kî wilo li me kir? Ewa cîranê me ne, ew jî misilman in, ew jî bi rojî ne. Wa wilo bi serê me kir. Wa em xistin di vî halî de. Eger ne wilo bana halê me ne ev hale bana, em jî weke xwe bira dîtibana, em jî weke xwe em dost û heval dîtibana, mafê ku ji xwe re dibînin ji me re jî dîtibana, qenciya ku ji xwe re dixwazin wekî ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotî, La yu'minu ehedukum îmana wînan ew însan ne bawermend e, ne mu'min e, Heta ku tişta ji xwe re dixwaze ji birayê xwe re nexwaze, yanî tişta ku em ji xwe re bixwazin divê em ji birayê xwe re jî bixwazin. Wellahî ez dibêjim belkî me jî ew duaye kirbana, me jî xêr ji hemû kesî re xwestibana û em dîsa xêrê ji hemû kesî re dixwazin. Halê me, bangê me, karê me, kiryarê me yê ku niha ku îro em tê re derbas dibin hemî jî aştî ne. Hemî jî banga aştiyê ye, banga biratiyê ye, banga hevaltiyê ye, banga dostaniyê ye, banga rehmê ye, banga xweşiyê ye. We banga me jî wek banga vê meha pîroz e niha. Çilo em dibêjin meha Remezanê meha rehmê ye, meha lêbûrînê ye, meha hezkirinê ye, meha bexşandinê ye ji ba Xwedê. Çilo em dibêjin Xwedê Teala vaqa tiştê hinê didê me, Deriyê vaqa tişta ji me re vekiriye. Wellahî banga me jî niha ji hemî misilman e û hemî derdorê me re ye û ji civaka cîhanî re ye. Em dibêjin bi vî çavî li me meyzênin, em jî ji bo xatirê em karibin bi vî çavî li we meyzênin. Û çi misilmanê niha di dinyayê de em dinerin û em dibînin û em wa dişopînin, em ji xwe re li wa meyzênin. Sûdan bi rojî ne. Halê wa mezin e û şer û pevçûnê ev çend sal ev du sal sê sal e di nav wa de qewimî berdewam e û nesekînî. Lîbya misilman in û bi rojî ne. Şer û pevçûnê wana û halê ku niha tê re derbas dibin, em ji xwe re li wan meyzênin û temaşe bikin. Yemen bi rojî ne. Em ji xwe re li halê wan meyzênin. Ev çend sala, nêzî deh sala ye zêdetir şer û pevçûn li navbera wana nesekinîne. Iraq wilo, Libnan wilo, Sûriya ku em tê de jiyan dikin wilo. Sedem çi ye? Hemû bi rojî ne. Em bêjna wa rojî bigirin, em nikarin bêjna wa rojî bigirin ji ber eslen bi rojî ne. Em nikarin bêjna wa li mêj bikin ji ber esasen li mêj dikin. Ka em ê çi bêjna wan e? Em bêjna wa rojiyê we qebûl nabin. Em bêjna wa rojiyê we ne ji tiştekî re ne. Em bêjin Xwedê li we nanerê. Em nikarin vê jî bêjin, zimanê me li vê jî nagerê. Ji ber ew destê Xwedê de û Xwedê zanê. Lê belê tişta ku me ji ol û bawerî û bangê Xwedayî me fêm kirî, me nas kirî, di pirtûka pîroz de û sunneta Pêxember aleyhî selatû weselam me nas kirî, wellahî kesî wilo rojiya wana ne ji tiştekî re ye. Ji ber Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Bêje men lem yed'a qewle zûrî wel emele bih, fela hacete lillahî fî en yed'a ta'amehu we şerabeh. Ê ji dev bêbextiyê bernedê, haceta Xwedê jî jê re nîne ku ji dev xwarin û û ava xwe berdê. Pêxember dibêje, Divê rojîgirin hebin tiştek li wana nahesilê ji xeyrî tîbûn û birçîbûna wana û tenê li wan dihesilê. Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi ille cû'u wel ataş. Lê wextê ku em li va dîmena em hemî temaşe dikin ber çavê xwe re dibînin, em vê çaxê em zanin mebest ji rojiyê çi ye. Em nûkanê em nas dikin mebest ji rojiyê çi ye. Mebest ji rojiyê ku Xwedê dibêje leellekum tetteqûn, em li wê vegerin. Eger em teqwa jî em tenê nas bikin wekî qaşûlekî, kirasekî, ebayekî, cilikekî em bigirin serê xwe, me teqwe jî wê çaxê me nas nekiriye. Û em nizanin teqwe jî çi ye. Teqwa rêya Xwedê ya ku ji hemû mirovan re nîşan dayî û hilbijartî, ew teqwe ye. Teqwa rêya pêxembera ya, yê ku Xwedê di rêya wan re ev rojî ferz kirî. Ew e teqwa. Teqwa ku Xwedê ji me dixwaze di rojiyê de, rêya ku pêxembera hilbijartî ji me re nîşan dayî wextê ku rojî girtî û rengê ku tê de rojî girtî, ew e. Ji ber wilê jî em mirovekî pratîkî dixwazin. Em ne mirovekî heme bi rê û remsma rabê û yekî karibê zimanê xwe bi ayet û hedîs û selewat û ezkara bigerînê. Em ne mirovekî wilo dixwazin. Em mirovekî cewherî dixwazin. Mirovekî ku cewherî wîna ji çavkaniya ol û baweriya xwedayî û pêxemberî biherikê. Em wî mirovî dixwazin. Em ne mirovekî bi eba dixwazin, bi kurk dixwazin, bi emame dixwazin û bi tizbiyê dirêj dixwazin û bi riyeke dirêj em dixwazin. Em ne wî dixwazin. Eger bi vî rengî bê û kujer bê me çi feyde jê kir? Bi wî rengî bê û mirov ji malê wa talan kiribin, wêran kiribin, koçber kiribin, çûbê di malê wa de jî rûnişt bê û ser milk û malê wa rûnişt bê û ji fîkiyê bexçê wa xwarinê dixwê û ji darê wa fîkî dixwê û ji erdê wa berhem digirê û di xaniyê wa de xwe germ dikê zivistana û havîna jî xwe ji ber roka havînê ya tûj xwe diparêzê û rojî jî digirê. Em ê tij wî bikin. Ew mirov ne lazim e. Ew misilmantî ya bi vî rengê hinê bi vî şêwazê hinê ne ew misilmantiya ku Xwedê ji me xwestiye. Ne ew misilmantiya ku pêxembera ji me re nîşan dayî gotî me ev e misilmantî. Niha em ber çavê xwe re derbas kin wekî dîmenekî ku di ehadîsê pîroz de tê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje roja qiyametê jî hinek tên û ez jî dibezim pêşa wana û melayket jî tên wa ji min dûr dikin. Ez dibêjim ya Rebbî ummeta min e. Ez çima bi hawara wa ve? Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam, Ya Rebbî bi ummeta min in. Va îman û bawerî bi me aniye. Bêje bersiva Xwedê jî çi ye? Bêje ne ji ummeta te ne. Ji ber tu nizanê va çi kiriye di pey te re. Tu nizanê va çi kiriye di pey te re. Ne ji ummeta te ne. Em ji vêna fêm dikin ne heme her yekî ku got, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah bi giringiya vê axaftinê ve tevlû hewqasî giring e, hewqasî hîmek ji hîmê sereke ye ji bawermendiyê re, wellahî ew tenê ne bes e. Eger emel pê re nebê. Ji ber wilo jî Pêxember eleyhîsselatu weselam û Xwedê Teala jî Di gelek ayetê xwe de wextê dibêje Ellezîne amenû we emîlû's-salîhat. Çimanê Xwedê Teala bi hev re her tim meşandine îman û emelê salih, îman û emelê salih, îman û emelê salih her tim Xwedê wilo bi hev re meşandiye. Ji hev qut nabin, ji hev cuda nabin. Ji ber wilê jî em dibêjin Meha Remezanê li hemû kesê ku niha li me guhdar dike û li me temaşe dike û ji me re jî dinivîse meha Remezanê pîroz be em ji wa re jî dibêjin meha Remezanê li we teva pîroz be. Xwedê rojiya we teva qebûl bike. Hûn sûdeke herî baş, sûdeke gorî xwesteka Xwedê û Pêxember eleyhî selatû weselam em tev ji vê rojiyê bigirin. Ji ber wilê jî em dibêjin gelî xwîşk û bira. Em dibêjin Qutbûnek çêbûya di cewherê fêmkirina me ji misilmantiyê re ji ol û baweriya me re. Em li newalekî ne û ol û baweriya me jî li newalekî ye. Em dengekî bang dikin û ol û baweriya me jî bi dengekî bang dike. Em karekî û kiryarekî dikin, ol û baweriya me jî dibêje na vî karî bikin, vî Vî emelî bikin. Me jî xwe bi çi girtiya? Me jî xwe bi qaşûleke tenik girtiya. Em nimêj dikin. Em rojî digirin. Em tesbîh û selewata dixwînin. Û em zikata xwe jî didin. Û em heca xwe jî dikin. Lê mixabin halê me bira bira re neaxivê, mêj û rojiyê wa çi ne? Ma ne Xwedê Teala û Pêxember aleyhî selatû weselam tekîd kiriye ser sîletil erham. Wextê ku ez û birayê xwe bi hev re neaxivin, rojiya min ji çi re ye? Ez jî rojî digirim dirabim paşîva xwe dixwim û ew jî diradibê paşîva xwe dixwê. Û wela belkî di hinek bûyera de diqewimê her yekî ber fitarê jî dibê ya Rebbî ti heqê min ji birayê min bistênê û ev jî dibêje ya Rebbî ti heqê min ji birayê min bistênê. Dêmek ev çi hal û çi fêmkirine me misilmana me xwe xistî tê de? Ev çi fêmkirina me ji misilmantiyê re ye? Ev çi hal e me xwe xistî tê de heta ku em bira Biratiya teng, xeleka herî teng biratiya dêwbavî, heta biratiya herî firah biratiya îmanê ya ku Xwedê Teala li ser gotî innemel mu'minûne ixwe. Û ya ku em misilman hemû jî di edebiyatê xwe de em dibêjin, em dibêjin biratî li ser biratiya îmanê re nîne. Mebest ji rojiyê Em xwe islah bikin. Mebest ji rojiyê em rast bibin. Mebest ji rojiyê em dirist bin têkiliyê xwe de. Mebest ji rojiyê em li halê hevdû temaşe bikin. Mebest ji rojiyê em hev re piştgirê qenciyê bin û pêşgirê neqenciyê bin. Mebest ji rojiyê em hij hev bikin. Pişta hev bigirin, biratiyê xurt bikin, hevgirtineka kwîr çêbikin di navbera xwe de, baweriyê bi hev zêde bikin. Ev e mebest ji rojiyê. Mebest ne ji rojiyê wellahî em jî xwe tî û birçî bikin. Em mînakekî ji ayeteke pîroz gelek bira em bînin. Ji bo xatirê em zanibin cudabûn di navbera bawermendiyê de ya rast û dirist çi ya û em zanibin cudabûna wêna ji ya ji rêketî çi ya. Ez nikarim tiştekî dîtir bêjim ji xeyrî ya bawermendiya ji rêketî çi ya. Em karin vê nabêjin. Wextê ku em li ayetê Xwedê Teala em temaşe dikin ku Xwedê dibêje Qaletil a'rabu amenna ser zimanê wa dibêje Qul lem tu'minu Hûn hê we mu'min nebûne hûn. Welemma yedxulil welakin qûlû eslemna Lê belê bêjin em teslîm bûne, me xwe spartiye te ey Muhammed aleyhi selatu weselam, me pêşengtî me teslîmî te kiriye, em jî gorî te dimeşin, em ê gorî emrê te bin, em ê weke te bin, tişta tu ji me dixwazê em ê pêk bînin, welakin qûlû eslemna, em ê teslîmkar bin ji emr û fermanê te re. Lê belê Xwedê dibêje Pêxember aleyhi selat weselam bêje wan e, Qul lem tu'mînû, ji ber îman ji îslamê kûrtir e, welemma yedxulil îmanu fî qulûbîkum, ji ber îman cihê wê dil e. Xwedê Teala dibêje, Welemma yedxulil îmanu fî qulûbîkum. Ve in tuti'ullahe ve resûlehu la yelitkum min a'malîkum şey'a innallahe gafûrun rehîm. Eger hûn taeta Xwedê û pêxember jî bikin, Xwedê Teala jî emelê we jî tiştekî winda nake. Lê belê. Innemel mu'minûne ellezîne âmenû billâhi ve resûlihi thumme lem yertâbû ve cahedû bi emwâlihim ve enfusihim fî sebîlillâhi ûlâîke humus-sâdiqûn. Îmana rast û dirist ev e. Ji ber wilo jî em ji hev re dibêjin, mebest ji rojiyê îmana rast û dirist e. Mebest ji rojiyê şopdariya Pêxember aleyhi selatu weselam, giringiya rojiyê em bi halê hev behsin, em karibin têkiliyê rast û dirist em bi hev re ava bikin û xweşiyekî di navbera xwe de çê bikin û biratiyekî di navbera xwe de kwîr bikin heta xelekeke dîtir jî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bimînin di parastina Xwedê de û Xwedê ji me teva qebûl bike û duayê me jî nevegerênê û rojnê xweş û geş bidê me teva bi xatirê we. شهر الرحمة والإيمان نورك نور يا رمضان بهلال يمحو الأحزان.